Bernama me Komala Dîcle Çand û Huner û Komala Med Der bi hev re hatine çêkirin. Pêşî jî ew ê Komala Med Der zarokê wan ew ê çîrok bixwînin. Em ê bi dest çîrok bi çîrok dest pê bikin. Berê jî ew ê Zerya ew ê bixwîne. Em ê anaka bidin Zerya. Di serî de serê sala we pîroz be. Îro ez ê çîrokekê bixwînim navê çîroka min Matûma Mendo û Findo Nasdikî ye. Em dest bi çîroka xwe bikin. Hebû tunebû. Li nav zêvî û mêrgan çewlikekê biçûk hebû. Li wir xaniyeke wan, bexçeyek, koxeke mirîşkan, xaniyeke necariyê, êzingxaneyek, avdestxaneyek li der hebû. Mendoyê Kalemêr bi pisîkê xwe Findo ve li wir dijiyan. Findo rojekê lîstikeke nû ji xwe re dîtibû û got, Mam Mendo, min hin tişt veşartine û tê jî li wan bigerî û bibînî. Ya yekem li xaniyekî ye ku qideqid jê tê. Mam Mendo got, Te ka em binêrin. Erê, li vî hundirê her dem qideqid tê. Got û li hundirê qoxa mirîşkan meze kir. Mirîşkan kir qideqid û got, Em dizanin ew li ku ye. Findo got, Huş bin, tiştekî nebêjin. Mam Mendo di nav hêlînan de kodikek dît. Findo got, Rast e, ew bû. Lê ya duyem li cihê mixkutanê ye. Li xaniyê necariyê Mam Mendo carinan mixan dikute û hin tiştên ecêb çêdike. Ew çûn wir. Mam Mendo got, Li vir gelek tişt hene. Findo got, Ew tiştekî wiha ye ku divê ne li vir be. Mam Mendo geriya û geriya, di dawiyê de sê hêk dîtin. Findo got, Rast e, te dît. Di her sêyekan teke kodikê. Ya sêyem li cihekî wiha ye ku li wir ji binê erdê tiştên dirêj şîn dibin. Pîremêr hinekî hizirî. Piştre çû nav bexçeyê sebzeyan. Pisîk pêşî xwe hol dikir û mirîşkan jî li dû. Li be li bexçeyê gîzêr, fasulye, kartol, ribêz û gelek tiştên din hebûn. Mam Mendo li wir di nav ewqas sebzeyan de şîrdanek dît. Findo got, Durist e. Divê şîr jî tê de hebe. Ya çerem jî li odeyekî ye ku li wir firin heye. Mam Mendo got, Him, ew cî çi cî ye ku tê de firin heye? Ew çûn metbaxê. Findo got, Ev tiştekî wiha ye ku meriv dikare tê de tiştên gilover biqelîne. Mam Mendo got, Him, ez dibêjim qey min fêm kir tu behsa çi dikî. Mam Mendo li ser kursiyekê taweyê şilkî dît û got, Dibe ku dilê te şilkiyan dixwaze. Findo got, Weylo, te çawa zanî? Wan hêk, ard, şîr û piçek şekir kirin kodikê û çeliqandin. Dema ku Mam Mendo şilkî çê dikirin, Findo jî jê re pirtûkek dixwend. Hebû, tunebû. Kalemêrekê pisîkê hebû û ji wî re şilkî çê dikirin. Findo nizanibû bixwîne lê ji xwe re li hev dihanî. Piştre li baxçê rûniştin bi qehwe re şîrkiyên bi reçel xwarin. Li ser perçîna leylakan çûkan dikir vîçevîç û mangeyek dikoriya. Ji bilî wan bêdengî û aramî hebû. Findo got, Baş e ku tu li vir dimînî. Mam Mendo got, Ez jî wisa dibêjim. Baş e ku tu jî li vir dimînî. Findo got, Erê loma em hevalên hev ên herî baş in. Mam Mendo got, Tu rast dibêjî, wek te ye. Çîroka me li diyar a, rehmet li dê û bavê we hemû godar e.